Ji pêşî min divê sersala Qenate Ar kadroyê îlamî hemûkî pîroz bikim û di nerîna min de xîlalê vê saeta rojana diqedimîne ser Kurdistana Rojava Qenate Ar karîbû bigê hemû mala û bi arkê xwe ala ekmel wecih rabe bes dayîmen em her temenna dikin ino bibê 24 saet ew ji saetekî zêdetir bê serkeftin ji bo we û ji bo hemû kenalê Kurdî. Rastî kanalekê gelekî taybet e. Ez pîrozbayê li hemû kadrê wê dikim ji ber ku em hêvîdar in em dixwazin ku kanalê bibe 24 saeta saetek tenê em dibêjin saetayê xwe ji ber ku ev tişt me re kir dengê penabertiyê dengê me ke Kurd gihande li hemû cîhanê. Em dixwazin ku bike yanî bi rojê pêş de were bibe 24 saet gelekî serkeftinê em ji war dixwazin. Wekû destpêk sê saliya rastî ya ewî programê berfireh wekû dibêjin rastî ku ku nimçe kenalek art ku pîrozbahiya we dikeyin hêvî dikeyin rojek bêt û ev e wekû kenalek em bibînî şaşeyeka geleka ciwan de ku peyama rasteqîneya rojavayî em vê gavê tê de dibînîn ku ew peyame ya ku bi heqîqet peyama miletê Kurd e, peyama Kurdistanî bûna Rojavayê Kurdistanê ye nava vî programê berfireh de ku çarçoveyê Televizyona Zagros de tête nemayişkirin bes lê hêvî dixwazîn ku tu nêzîk de ayîndekê gelek nêzîk de bibîte kenalek kenalek rastewxwe kenalek zêdetir ewan rastiya ewan bûyerên duristên Rojavayê Kurdistanê bigehîn te guh û çavê me. Pîrozbahiya salvegera sêyemîn ya bernameyê Ark dikim û karmendê wê ne û demekî xweş ji we re dixwazim. Bi rastî qenala Ark bernameyê Ark bûwe sedema çavdêrîkê Rojavayê Kurdistanê bi tevayî. Taybetmendîke wê li dev Kurdê Rojavayê Kurdistanê heye bûwe çavê we û dengê şoreşê li tevahiya cîhanê hêvîdar im ku demê bê de qenaleke taybet û bi Kurdê Rojavayê Kurdistanê çêbê. Qenata Zagros û bername Ark taban isbat kir qenateke netewî Kurdistanî ye xizmeta miletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê dike û nama miletê Kurd yê Kurdistana Rojava jî gihande cîhanê lê em mulahezek me li ser heye em hêvî dikin ino ji dêla saetekî bibe qenatek kamil ji Kurdistana Rojava re ji ber miletê me pêdivî ye ku dewra îlamê bêhtir xurttir bibe û rîsala xwe û nama xwe bikênê miletê Kurdistanê li her sê parçeyê dî jî û bikênê cîhanê jî. Wellahî heqîqet qenata Ark em gelekî spasiya wê dikin û em spasiya dezgehê Arkê tev de dikin. Ark gelekî di ve her sê sala de gelekî bi arkê xwe û wacibê xwe rabû bi nisbetî me penabera û wacibê xwe gelekî pêk anî û em me hêvî dikir hêvîke dîtirê yanî ji bedêla saetekê ji me re muxesses bê du saet bin û sê saet bin ji bo xatirê bêhtir textiye bike û em gelekî spasiya we dikin û serçavat.